Mele Evdilayê Timoqî an jî Mele Ebdullahê Xerzî bi her du navan jî tê naskirin. Lê di nava Kurdên Rojhilat, Başûr û Rojava de wek Mele Ebdurehman Teyfîq tê naskirin. Di sala 1897 an de li herêma Xerzan li gundê Timoq hatiye dinê. Xwendina xwe di medreseyên Kurdistanê de kiriye, bi taybetî li herêma Farqînê. Mele Evdila bi erebî, bi kurdî, bi farisî, osmanî jî dizanibiye. Ji dîwana wî tu carî berhemên Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrî û Şêx Evdirehmanê Axtepeyî kêm nebûne. Xwendin û têkoşîna li dijî cehaletê yekemîn armanca wî bû. Ew di gelek pêvajoyan de derbas dibe û piştî Tevgera Azadiya 1925 an de di nava xebatê de zaf aktîf dixebite. Piştgiriya Tevgera Sason û Agirî jî dike. Seyda heta salên heştî piştgiriya tevgerên Kurd ên li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê derdikevin dike. Di salên heştêyan de gelek caran firar e, lê di sala 1985 an de dibe firar û diçe Başûrê Kurdistanê. Ji wir derbasî Rojhilat dibe. Li wir tê girtin. Di serê sala 1990 an de derbasî Rojava dibe. Li wir ji bo Tevgera Azadiya Kurdistanê gelek xebat dike. Ji Sêmalka heya Efrînê li ser bajar û gelek gundan dixebite. Di sala 1992 de di didoyê Sibatê li bajarê Hesekê li nexweşxaneya Mala Şewêş diçe ser dilovaniya xwe. Ew wek gerîlayê 90 salî di nava Kurdan de tê zanîn.